Temaşevanên hêja çaxê we xweş be. Mêvanê xeleka me ya îro mamoste Ciwan Zekî Siloyî, nivîskarekî Kurd ku li bajarê Qamişlo dimîne. Em bi hev re mamoste nas bikin. Mamoste tu çawa yî baş î? Ser sera ser çavan bi xêr hatin. Sax be, spas. Destpêkê Ciwan Zekî Silo kî ye? Wek nasnameya wêje. Ana Serî de spas dikim hatina we. Ez navê min Ciwan, ez ji Qamişlo me, ez ji taxa Qudur Bekim. Min ji dibistana vê dekê digotin dibistana sor. Berê ane me kiribû sor û zer, sor bû. Navê nizanim navê nizanim navê çi bû, navê sor bû. Sor min xelas kir. Xewnek ba me hebû dixwest wilo hez çîroka dikirim, çîroka dikir. Min pay pêş xwe diketim çîroka ê mezina bin, ê xorta bin, ê hela bin. Min xwe nivîsand. Roj bi roj ew xewn ma dilê min de yanî rastî. Heta ez giham dema bakalorya. Ez çûm piştî wê çûm Hesekê min xwend zimanê Erebî, Cama Erebî, Cama Be'th, Cama Cama Furat. Qismê Hesekê min xwend ca wilo ew helwesta dilê min de ser çîroka û serê nivîsandinê ma dilê min de rastî û bi xwendinê re min dît bû hewcet ez ê binivîsînim. Hema çûm min camiya xwe xelas kir ca bi dest pê kir nivîsandinê û wê çaxê jî ew xewna ku serê min de hat hat pêk hat xwekirinê ca pêşî ca wek bêjin min xwe nas kir. Û ca ev xewna bib nivîskar rast gelkî ma heta pêk hat biçkî bes yanî du du xewna xwe ma heta giha vê merhele. Belê rast e. Destpêkê te ji kur dest pê kir? Te ji helbestê, ji çîrokê, ji romanê? Wek wek kî nivîskar hebe ji Rojava be ya ji Sûrî be ya ji dinyayê sax be. Destpêkê nivîskar dibeliş bi helbestê. Çi nivîskar be? Helbestê nivîsîne lê ne ne dikar bêjin wateyê bilind. Helbest in dibîn helbesta jiyanî be, evînî be, welatî be. Lê wexta ku dixwaze bibe nivîskar, dixwaze têkeve wateyê nivîsandinê û nivîsandina wê jî derkeve bi encam dibe ca dibe mesela akademî ca kar dike dixwîne dinivîsîne îca wê çaxê wek ez jî wek gelek nivîskara bi destpêkê helbest kir helbestê lê piştî wê min dît helbest têra min nakir rastî ne dît û helbest ne ew qa hestê dilê min de derxim îca min xwabêt beşê çîroka çîrok jî min min xwend min nivîsand ez ketim warê wek dikare bêje werşat emel Ser înternetê bûn, ji derve bi hevala me re, ji hevalê me ê nivîskarê Rojava re. Yanî karîbûn ez bibînim, ez çikî binivîsînim. Gelek hebû jê bû asteng ji min re. Çi ziman bû, çi teknîkayê bû lê roj bi roj dem ez min rêya xwe nas kir dikare bêjim, min nivîsand. Belkî ez nikarim bêjim ew asta bilind dijî. Lê dibîne karek min kir yanî ez jê kêfxweş im. Te niha ji xwe romanê dinivîsînî ne? Kurteçîrok jî tu dinivîsînî. Bandora xwendina te yî zanîngehê yanî wek ez dizanim te zimanê erebî xwendibû. Yanî çawa bandor li zimanê nivîsa te kir wê? Gelek. Ji ber ku çîrok, roman, helbest pêşî ziman e. Dema ku piştî zimanê me erebî pişik xurt bû, min nivîsand. Lê jê lazim e mesele roman û çîrok ne bes zimanê nivîsandinê, zimanê wêjeyî ye. Ev jî kar bar giran bû, alê xwendinê, alê tecrîbê bi xwe rast kir. Pirtûka wir min nivîsand rastî navê wê Sehabet Etir. Ew kurteçîrok min nivîsandin. Ew jî ser ser mobaylê nivîsandin mobaylê. Ez bê laptop bûm. Ser mobayl min nivîsand, min kar xwest binivîsîm ser kaxeta de de kir mobayl. Hevalek me heye, hevalek me hebû ane jî Sav Rêz Mamoste Abdulmecîd Xelef mamostê mamostê min e. Gelek alîkarî min kir. Me gelek çîroka me ez wîna me vegerandin. Hişt wekû deafek îcabî da me, me ev kurteçîrok min nivîsand, me berdewam kir û me tebiand. Ew bû destpêkê me ji bo ez tekim warê nivîsandinê. Piştî wê ez min kar kir navenda Şopdarên Rojê. Ew jî navendek wêjeyî ye. Guh dide wêjeya şoreşê. Ez û gelek dost û hevalên me, me nivîsand. Pêşî de ewil kitêb nivîsand, kitêba jê bêjin navê kiribû. Hufna Mitrab Şingal. Ev heşt çîrok in. Di do jê ser Şingalê ne û şeş hevalê me şervan hebûn şehîd û hin jî birîndar in. Dixwest ev ev kurteçîrok nivîsandin min dixwest tişkî ez xwe tê dinas kim. Me me di a wêje a dua qediya miletê xwe dirxim. Ba me heye koçberî heye, ba me heye şervan in, birîndar in, hin şehîd. Îca ev kurteçîrok Ya yekem nivîsandî wek kurteçîroka fire yanî wek wek qediyakê wek mebdeek nû şoreşa wêjeya şoreşê bi tê nivîsandî jî. Ev jî rastî pir ser me esirand ez pê esirîn kirkî yanî. Yek jê yek jê me Wexta min çîrokê hevala dinivîsand ez pê êşiyam. Ya duwa jî wexta got min min çîroka Êzidiya Şingalê gelek ji wan ê ku ketibûn astengiyê de hatin xetifkirin û gelkî sirî. Wexta min dibîsî min dibîsand û min dinivîsand ew jî wilo ketim Ev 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 astang wilo hesteyê giran ser min çêbû ez bê aciz bûm bes min nivîsand. Piştî wê ca berdewam bû rastî û ez kêfxweş im min ber got ev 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 wêjeya şoreşê derî min vekir ez xelkê bêtir nas kim. Ya dua jî navenda şopdarin rojê pêr kar kirim. Yani ev navend ji min rê vekir bibin nivîskara şoreşê. Gelek berî me kes nevîsandibû rastî. Me Me xwest em ê ev rê vekin ji xelkê re û gelek bi nivîskarê Qamişlo jî û Cezîrê û Rojava pêk rabûn û nivîsandin û û bû wek wek namak li Rojava nû şoreşa Rojava heyî û wêjê ser heyî nivîsandin jî. Belê gelek spas. Mamoste nivîsandina te ewil Sehabet Tatir bi erebî te nivîsandibû. Destpêka ku te çîrokê wê komî ser hev kirin, te nivîsand, ew hestên te, te çawa tu çawa niha piştî demekê ji nivîsandinên din, tu wê nivîsandina xwe yekê çawa dibînî? Ana ez dibînim nêrîna min pirtûk wek jiyana mirov e. Însan wexta ku pêş dikeve belkî wexta jiwana xwe dibîn tişkî wilo zeîf e. Roj bi roj fetir dibe, misir dibe, xurt dibe. Ev însan ez pê kêfxweş im rastî bes ez ana ku lê vegerim gerek tê de hey şaştî hey tê de. Ew jî wek min e. Ew jî jiyan wek jiyana min e. Ew jî beşeke jiyana min e. Tê de hey şaştî, ez şaş dibim. Ez roj bi roj xwe mezin dikim, ez mezin dibim, dixwînim. Ew jî wek me jiyan dibe. Rast wexta min nivîsand newa şê pê heyî bû destê nivîskara ê xwendekar lê Ew ji beşek ji min jiyana min e. Ev xetê şaştî hebe wek wek şaştiya min e. Ene wexta ku bû pirtûka do, sê û çar min nivîsandin, ev şaştî tê din xwe min qut kir yanî xwe jê xelas kir. Bes dibîne merhela ku tê eyîşî bi rastî kêfa min jê re hat gelkî û min dixwazim carekê dê lê vegerim bes ez belkî ene lê vegerim ez wateyek din binivîsîm rastî. Bes mayî wilo xelas nema karim bixîrînim. Navê wê ji kur hat yanî bandora nav. Ana bi xwe kurteçîrok sîstema wê çilo ye? Meqte'ek ji xwelê çar pênc setir e ew yanî 50 gotin heta 100 gotin e. Kurteçîrokê vê ê biçûk. Fikrak wê heye, şexsîk e, fikrak û divê xatîme hebe. Yani dawiya wê. Divê xatime eksê wê be, eksê pêşî be. Yan sebebkê bide wek mufacea, dehşa tê de be, bide dehşa. Ji ber wilo kurteçîrok fenek zehmet rastî. Ne ne wilo bes te binivîsî na. Jêr divê te wek dikare bêje hikme ye yan çîrok çûk e divê xatima wê guhartî be. Îca wexta binivîsan dixwest ev dehşet tê keve tê de be. Wek Sehab Tatir te anî te anî zimanê xwe ser ziman de. Sehab Tatir çîroka dawî ev xwe. Mebdeî çi nû jinek dimeşi bêhna atir gihayê, bêhna xweş gihayê bû wek hilma ewra û bahrana wê atir bû, bêhna xweş bû. Îca ev kir çûk çûk hedesekê derbas dibe yek pê dihise lehzak. Yani ev lehza biçûk min kir çirok tê de. Belê rast e. Mamoste ji xwe te bi zimanê erebî nivîsandî. Niha ji bo naskirina wêjeya kurdî di nava wêjeyên biyanî de yanî wek dibê bê hilbijartin wêjeyek ji wêjeya biyanî edeb el alemî yanî tenê zimanê kurdî têrê dike yan jî xem tune ku niviskar bi zimanê erebî zimanên din. Ana qediya kurdî miletê min bi şekl rastî. Bi zimanek tenê rast nabe. Yanî vê bi zimanê kurdî û îngilîzî û îspanî û farsî bi hemû zimanan binivîsînin. Ji ber ku qediye giran e, pir e. Êşê me heye, derdê me hene, birîndar in, koçber in. Em bi zimanekî tenê têra me nake. Ji bo wilo ê me bi qitara dikim ez naxwazim bêjim no pirtûkxana Rojava ew pirtûkxana zimanê kurdî ne a. Ez dixwazim bêjim pirtûkxana Rojava. Zimanê kurdî û erebî û çi ziman hebe beşa behsa kurdî bike Rojava ew ev ne pirtûkxane ye. Yani ê min ez naxwazim bêjim bes bêjim zimanê kurdî bes no pirtûkxana kurdî bes zimanê kurdî ne a. Pirtûkxana Rojava bi hemû ziman tê tê naskirin û bi çiqasî hebe ziman pê nivîsa pê binivîsîn ser êş û derdê me ser waqeyê me ez kêfxweş im rastî. Divê divê hewla hebe. Ziman ki tê têre nake. Niha tu pirtûkxana kurdî çawa dibînî? Zengîn e yan lawaz e di cîna de? Na ême ez dibînim pir zengîn e. Ane wêjeya kurdî hem wêje ye hem awaz e. Ev zengînbûna zêde zengînbûna zimanê kurdî û wêjeya wî ne hema hatî ji folklorê. Folklora me jî pir pir zengîn e. Wiha tu dibînî ene wek weşanxaneyê me ê Rojava, wek a Şirêr, wek Mezopotamya, wek Dêwana Wêje gelek pirtûk hatin weşandin ser pirtûk ser kultura kurdî, ser folklor, ser ziman, ser çîrok û helbest û roman. Pir zengîn e. Lê me hîn ew derfet ew ku bibe alemî negihaye mesela merhala alemiyê. Yani madde heye. Nivîskar hene. Weşande weşanxan heye. Lê ew derfeta bibe alemî bi yanî tune. Çi lazim e ji bo? Çi lazim e? Sê tişt lazim in. Mear duweliyê, pêşengehê mezin, ev yek. Ya do divê teqebul axir hebe, yani mesela bê mesela, yani bana anu divê hinek me qebul kirin jî em jî xelkê qebul kirin. Divê rê vekin. Ev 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 astengên ba me dest hebe. Bê hebe gelkî. Ya siya gelek hay ba me hene dest bêjin yekitî nivîskara. Ev yekitî nivîskara ê Rojava, ê Kurdî, ê Kurdistanê, ê Kurdî û ê Rojnbîra divê ew bi xwe wek wek dazgeh in, wek sazî ne divê xwe bigihîn xêr milet. Xwe bigihîn Şamê, xwe bigihîn Helebê, xwe bigihîn milet bi navê saziya. An ez weke nivîskar tenê nikarim tişkî bikim. Ez karim lê biçûk bikim, ez karim xwe bigihînim weşanxana jer be, ez karim xwe bigihînim sahafê. Hindik e. Bes kitaba min sazî hene. Wek wek saziyê Rojava, wek sazî saziyê me ê Yekitî Nivîskara ev xwe divê vê barê rabin. Yanî barê eleqetê fira destê ba saziya di destê me de ye. Ew ji me rê vekin. Û êdî em karin kar bikin rastî. Te bahsa Yekitiyê Nivîskara kir. Niha bawer dikim çar, pênc, pênc, şeş Yekitiyê Nivîskara hene. Yanî yanî ew ça yanî ew cê xwe de yî got çar pênc yanî çima ne yekîtîk tenê heye yanî çi çi îxtîlaf di nav wan de heye heta got çar pênc yekîtî yanî çima ne yek e çima Rastî pirs pir giran û daymen ev serê me dayim em xwe pirsa xwe dikin yanî. Em her çar yekîtî dibigîn ba hev dirûnê ba hev bisekinîn û bixwîn nizamê û daxilî wek hev eyne kar nefse kar. Û a dua jî endamê tê de jî nav her çar saziya de bela dibin. Nefsa wan in. Ê ev sazî ev sazî ye. Lê em dixwazin wek an çilo yekîtiya Kurda çêbûye gelek ev jî yekîtiya saziya Kurdî û yekîtiya nivîskara bibin yek. Ji ber ku ew dikare bêje wacaha Kurdî ye û dikaze dikare bêje nû berçav e. Berçav in. Dikaze gerek ew barê neqaba ra wek wek barê neqaba bêje neqaba nivîskara çêbin. Goh bide nivîskara û saziya. Mişkelek hebe, pirsgirêk hebe kar hel bike. Karibe rê veke ji nivîskara re duwelî re. Eleqata re bi îtîhadat kutab gelek rê vekin. Yani vê vê kar bikin. Yani şebê nivîsa ez û te û xêrê nivîskarê me jî tenê min nikar tişkê bikin. Sazî divê sazî kar bikin. Te behsa şopdarên rojê kir. Şopdarên rojê we berhemê şoreşê dinivîsandin. Çi berhem li wê derê we derxistin, we çêkirin? Ana wek min wek xeberê mir kar dikirin rastî ez kêfxweş bûm gelekî mo nas kir û wan kar kir. Ene yek jê min pirtûkê yek jê navê wê Hufna bi Terab Şengal ya duwa Sîr Terîq roman ew jî çîroka çar hevalê şervan in sidfe gihan hev li taxa şoreşê qada şoreşê kar kirin û birîndar bûn êşê xwe dibêjin birîndar bûn û heta dawî heta reqa rizgar bû ew ew roman xelas dibe. Yek jî min nivîsandî ser Kobanî. Ez çûm Kobanî û vegeriyam şervan dîtin, birîndar dîtin jî û çîroka Kobanî min kir roman ew jî navê Tetikre Tewda. Ev pirtûk muşerekan di rastî li Misirê jî li wek musabeqakê çêbû pêşengeh ez pê min çap kirin. Misirê min li vir jî çap kiriye. Û yek jî min nivîsandî bi navê Feraşat Muhterîqa ew jî tabeyê Darneşir Mezopotamya ye. Ew jî nêzîkî wa meseleyê ye, nêzîkî vê wênayê ye. Min yek nivîsandî jî bi navê Îstîxatat Fecr Qetîl ew jî kurteçîrok deh çîrok in, ew jî ser şervanan e. Her deh çîroka min dixwest tişkî wilo balkêş hebe. Çîroka deh hevalên şervan in. Ev deh heval roja deqa ku dibe rok derdikeve çiqa asteng tê ser wan e, çiqa aciz dibin, çiqa êş û birîndar dibin. Lê wexta rok derdikeve wedeyê wan hel dibe yanî alîkarî tên xwe xelas dikin ji ji şerê. Ev çîrok navê Îstîxafet Fecr Qetîl deh çîrok in. Û piştî wê ez min xelas kir şobdar rojê ez ketim saziya Mezopotamya. Ew jî weşanxane ye, Rojava ye. Karê wê Kurdî û Erebî jî çap dike pirtûk in, hin çi werger in, çi nivîsandinê ê roman û helbest û gelek wêje hene. Ew jî berdewam e. Yanî ew ta ku ez min kar kir şobdan rojê, şobdan rojê û kar kir Mezopotamya me kar berdewam kir. Ez anek romanek din nivîsînim dawî dibe û û jêna min tev çîrok in. Yani çiqasî binivîsînim, çîroka xwe binivîsînin xelas nabe rastî. Û ez dixwazim bêjim nivîskar jî ti car nebêjin wela min çika çi binivîsî naa. Bila binivîsînin. Jêna me tev çîrok in. Tev roman in. Çi êş û derd in û qediya kurdî heye û milet hene û hala şîmea heye. Bila binivîsînin. Ev heceta ku nivîsar dibêje wela nizam çi binivîsînim şaştî rastî. Divê binivîsînin. Belê rast. Pirtûka kitêb navê Hefne min Tûrab Şingal çengek ji axa Şingalê. Te behsa çi dike di nava roka wê? Heşt çîrok in. Di dojê ser Şingalê ne du malbat in hatibûn girtin û dûr hatin rizgarkirin ser destê hevalê Qesedê. Ketibûn dest çeta Çeta Daiş û wexta ku rizgar kirin Dêrê û Reqa û Baxoz Malbata dawî hat rizgarkirin li Baxoz bû. Îca hat rizgar çîroka xwe got dêjin ew çîrok min xist dirka xwe war kir çîrok wana re. Gelek nav deng sen ev çîrok rastî û û ez pê êşiyam. Ji ber ku şêm min dît û bihîst ji wan min dixwest ez binivîsînim lê rastî çiqa yek binivîsîne ser çîrokê wana xelas nabe û nikare binivîsîne. Ev êş û ev derd şê dîtin jî hatin girtin û hatin rizgarkirin piştî wê gelek fireh û gelek mezin e. Cêr dibe barek mezin rastî. Belê rast e. Jixwe dema mirov bûyerin wisa guhdar dike yanî merov pir pê dêşe. Heta ku dikare tiştekî binivîsînî belkî tu pir keser û êş û wan dikişîne. Piştî wê li kêleka karê te yî wêjeyî, karê te yî nûs, ti kar û xebatê din, jiyana te li kêleka wêjeyê çawa derbas dibe? Anê jiyana me te wêjeyê rastî. Anê çi te her saziyê me, saziyê me heye wêje heye, çi awaz û çi wêjeyê em pê kar dikin. Yek ji va kar jî rastî bernamejek min hat navê wê Çem û Çîrok. Ew jî têkiliya şirka Arya Production Qamişlo. Ev bername çûm min gunda min tsewirand. Me çîrokê millet û ê gundiye ser avê, ser çem. Teqrîben dikare bêje 24 gund 24 gund min tsewirandin. Ê ku ser ser avê ne. Ê ku cenava gundiya ser avê bi xwe ye. Ev av, ev kanî Çi ne? Navê wê çi ye? Ji ku hatine? Ev nav ji ku hatiye? Dîroka wê çi ye? Çem ji ku derbas dibe û ji ku xelas dibe? Çiqas fêde hebû, çiqas anê ziwa bûyî û çima ziwa bûyî? Ev qa pirs serê min de rastî bûn bûn pirsê mezin. Her gundik çû min tsewirand û her ku min çûn xelk min dîtin û min çîroka wan dibîst ev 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 astengî pêşiya min çêkir no çima mentîqa me ziwa bû. Pirs serê min re mezin dibûn. Çima berê an av hebûn û av an ziwa bûye. Gelek sedem hebû sedem. Yek jê meselen Tirk wexta ku av digirtin mentiqa ziwa dibû. Yek jê jî çemê ev bîrê ziwa bûn êrtîwaz jî ji ber av kêbûna avê. Yek jê berê miletê me Cezîrê sax birincê çandin an hebû genim. Sedema ku menax hat guhartin. Av kêm bû milet ji birinc bûn genim, bûn ceh. Pêre Çîrok hene. Ana her navik li kanî Cizîrê, her navik, her kanîk çîrok wê heye. Ey min ez geh vê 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 qenaetê li gelek gunda her kanîk jê navik her navik jê çirok wê heye. Min dixwest piştî wan bername xelas bû rast xelas kirî ane. Dixwazim ane ev ev çirokê hanîkê bikim romanek. Ev roman dixwest ez bê binivîsim ino wek rehlet wek şexsiya wek şexsa me ez çûm ev gunda Tê min dîtin, şê hisiyam, şê ku me bihîstî çirokê milet wa gundiya ser ser ava wana, ser kaniyê wana bikim, qeyd bikim. Wek edeb rehle dibêje, dikare dibêje. Kultura me ye, folklora me kurdî ye. Ji ber ku ev gund esasê bajara ye. Ta ev gund vala bin, ziwa bin, bajar jî vala ye. Rastî miletê min gunda jî gelek tadel wa hatî li dema dawî. Baran kêm e jî rastî û çem zuha bûn û ev jî milet didin seyranê jî ew jî wesex dabên û dibe astengî ji tebîetê re û xwezayî gelkî taderê tê. Ev texeyil bik ev qa ev qa astengî çêdibe sax serê van gundî hat mayî gund jî vala bûne. Mişkile ye, pirsgirêk mezin e. Bi riya bernamceyê çem û çirok ev tiştê hemû min dîtin rastî û min sewirandin û dixwazim an ev bikim wek berhemek. Ji bo bibe wek bibêjin zingilek goh bidin çirokê xwe, filklorê xwe û goh bidin ev astengê çêbûye a menax. Mamoste Ciwan wek niviskarkî Kurd, nerînê te ji bo wêjeya Kurdî, te wêjeya Kurdî îro ro di çi astê dibîne? Pêşketiyê gelo hewceyî çi yê, çi kêmasiyê wê hene? Çawa wê wêjeya kurdî jî bibe wek wêjeyên berî niha jî me behs kir, wêjeyên biyanî. Pêdiviyê niviskar çi ne ku karibe nivisandinê xwe berdewam bike? Em wek kurd ew wek milet wêjeyê kurdî heye. Wêjeya kurdî heye çi çi bi devkî be û çi bi nivîsandî be heye. Em pê pê serbilind in jî û kêfa me girtî û pir in jî. Mayê bes nivîskar maye. Divê nivîskarê Kurd xwe bitewirîne. Têkê bi werşat emel, têkê bi akademiyê bixwîne, kar bike, tewasul bike dawetistandê bike jerve re, têkê musabeqata re. Lê xwe ta ku nivîskar xwe xwe biçûk bibîne, xwe di wê astê biçûk bibîne natewire. Divê xwe divê bi cih xwe fire bike, divê derbasî musabeqe diwelî bike, divê xwe ji kesî qut neke. Lê xwe ta ku nivîskar xwe têxe xwe têxe ew qewqa'a biçûk îcbarî û wêjeya kurdî kêm dibîne. Lê xwe ta nivîskar azad be, dema nivîskar tu xwe bibîne û mezin e, karibe wêjeya kurdî biqedimîne, rê fire ye, rê gelkî fire ye û rê rê vekirî ji hemû nivîskaran re. Xasen ev deh salê dawî rastî Weşexana Şilêr derfet dida nivîskara ser va deh sala gelek xelk hebûn baw hebûn umniyet hêvî hebûn binivîsînin dema berê nivîsandin û bû xwedê berhem lê nikaribû an nikaribûn Zanî ana wek ihsaî ku ber çavê min çûye teqrîben dikare bêje cidî 500 500 nivîskarî 500 berhem hat çapkirin. Wek Rojava 500 nivîskar 500 berhem hat çapkirin ne hindik e yanî. 500 berhem ne ne hindik e. Ev hemû ev hemû dibe wêjeya kurdî baş pira bûye hatiye qedimkirin teqdîmkirin jê re. Lê divê nivîskar esas nivîskar divê ew xwe xwe bitewirîne. Madde heye û ziman heye û akademî heye û rê vekirî bes divê nivîskar mayî divê ew xwe pêş bixe. Ji bo rexnê jî divê nivîskar jî hazir be ji vê rexnê re. Nebê wela ez çê nabe ez qebûl nakim. Na madem te hatî rayan bistîne qebûl bik. Ya neqedimî. Nivîskar mesela min dixwestin raya min derêna min dixwestin ser madda wan min ji wan digot hin jê dixeyidîn. Hin jê nedigot baş e. Xem nake, bi a min dikirin. Ez vê dibêjim, rixin na nerxin e, nerx e. Ta ku tu bêjî yek yek nivîskarek jêhatî be, tu bê ka ji min madda min edebî nerx bik, nirxa wî bik dikare jê fêde bike. Rixin selbî ye, nirxa wî îcabî ye. Wilo nivîskar kare pêş keve. Belê rast e. Ji bo rexneya wêjeyî ji xwe ew jî pirsek me bû. Lê niha te behsa Weşanxana Şilêr kir. Te got mayî li aliyên niviskar ku ew berhema xwe Yanî ew binivîsîn û gelek gazin dibin di aliyê çapkirinê û aliyê piştgirî tune û çawa mesela niviskarek îro wê nivîsandinê xwe çê bike û wek niha weşanxala weşanxana Şilêr çi çi pêşkêş dike ji bo niviskar? Ane Şilêr wek Mezopotamya, wek wek Ava, wek Neqiş ev qe weşanxaneyê li Rojava û wek ê çi ne çi weşanxane li Sûrî hebû li bajarê Sax de derfet dide hemû nivîskaran. Ev teqenî ye yanî. Aha. Te nivîskar tîne berhema xwe tîne bê wa nivîskar wa ez medan vay edebî roman be helbest çi madde be avayê hazir e. Weşanxane sax ev madde dixwîne rejneyê wê hene nirxe wê dike çi kêm çi zêdeyê neqdeyê wê çi ne yanî jê jê re hazir dike. Usta Şilêr ew weşanxane ew nerîniyê xwe dide nivîskar ku karibe ew ew nerînî pêk bîne gelkî baş. Me niha tizan tewir e. Ku pêk neanî xwe vegerand nema tewir e. Tamam. Yani belkî qebûl neke. Belkî qebûl neke jî. A. Lê wexta wexta ku berde xwe diman weşanxane divê divê qebûl bike. A. Piştî wê weşanxane sax derfet dide nivîskar xas em dewlet re hazir e. Piştî wê nivîskar lê vedigerin nêrînê xwe vedigerîne serrast dike û dibîne weşanxane weşanxane Çap dike û wîlaf her çî kar dike wê. Tabii. Du piştî wê tê maradê maradê diwerî yanî. Piştî wê çi çi feyda niviskar ji dervî neşrê tiştekî din alîkariya madî bi niviskar re dibe aliyê weşanxaneyê? Ana ana wek rojava ma alê me dê tune ye. Ana alê alîkariya esasî çapkirina kitêba ye. Ev rastî û zad elan yanî dawa teswîqê ye û ku bêjin maradê diwerîne û teswîq dikin. Lê ev ev gelkî rêk gelkî gelkî baş rastî. Gelek nivîskar nikarin çap bikin. Bes xuda ku hev mecal çap kirin gelkî baş e. Dibî nivîskar divê ew xwe bitewirîne. Mesela kitêb qedimand, kitêbkê anî asayê kêm e. Divê divê kitêba pişt salkê de kitêba yek biqedîmîne xweştir derxîne. Divê xwe divê xwe bitewirîne. Divê nesekine. Lê însan nivîskarê ku xwe netewirîne û xwe ma rastî ew bimire. Birîna kitêb sekine. Erê rast e. Mamoste pirsek din wêje û siyaset niviskar û kar û xebatê siyasî têkiliyê di navbera wan de nerînê te ji bo wê çi? Ene rewşenbîr bi xwe siyasî ye. û siyasî bi xwe rewşenbîr e. Nivîskar ew asteyê nav her duka de ye. Rewşenbîrî digire ji bo miletê xwe û êşê xwe derdê xwe dibêje qedaya bin çi wêjeyî be çi welatî be çi behsa wadeyê bike û siyasî kar bike ji bo dehm bide hereka siyasî. Yani divê nivîskar li pişt siyasetmedarê xwe bisekine, dehm bide wan ji ber ku siyasetmedar û hereka siyasî kurdî divê pêş bikeve. Divê qediya kurdî bi ser xîne. Û nefs eynî wextê jî roşenbîrê jî ji bo çav yanî nerînî miletê xwe bêje, ji derdê wan bêje, kar bike ji wan re. Ji ber ku nivîskar ew asta dêvî de bi debt wek wek mêzên in. Bandora bandora ew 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 nerînên siyasî li nivis nivisandinên niviskar dibe. Niha tê Di wî alî de çawa yanî bandora tê di wî karê siyasî dike li kêleka wêjeyê yan na, gelo bandora wê li nivîsandinê heye tune ye? Ew bû sila esasî li ba me kurdayetî ye. Yanî medam dixwazim ser miletê xwe biştexelim û binivîsînim, qedaya hebe, mewdûek muheb esasî be, şervanê me bin, ev ji min muhim e. Lê taxa siyasî dibîne nerînik siyasî ev Qada ku bijar ku xêr mecal jê re heye. Nikarin em ê xelk bikin nav her du kade. Lê dibîne esasê nivîskara divê qediya kurdî be. Divê ser vê esasê bisekine. Piştî wê nêrîna siyasî hebe divê yanî kar bike hal bila siyaset bike. Ji ber ku siyaset jî hundirê karê nivîskara ye. Bi zêde tade neyê ser miletê xwe, ser kitabetê. Divê ev ev balê hebe yanî. Belê rast e. Ti hewldanê te ji bo nivîsandinê kurdî tune li demê pêş diko tu binivîsînî? Ana ez dirim asta yekê, ez dixwînim ana. Mesela weqt mayî bes dibînim mesela weqt û çilo ez ê ev çê min xwendiye ez karim mejiyê kurdî bifikirim. Yani ez ez karim bifikirim binivîsîm mejiyê erebî. Zimaneke wek ku gor ez zimanê erebî xwendiye ez karim binivîsînim. Lê xuta bikim binivîsîm zimanê kurdî bi mejiyê kurdî dem ji vir dibê. Rast e. Ji ber ku tenê werger yanî tenê fêrbûna zimanê kurdî têrê nake. Nake, nake. Fêrbûna wêjeya kurdî. Wêjeya kurdî min dibe. Suret in, gotin in, hikmet hemû tev tê girêda bi hev re girêdayî yanî. Sa niha berî niha me behsa zimanê kurdî û fêrbûna zimanê kurdî ji bo nivîsandina wêjeyê gelo. Tenê wek fê fê yanî wek fêrbûna ziman ne fêrbûna wêje gelo têrê dike yan na di derbarê wê de niha zimanê kurdî tenê têrê dike ku êş û kul pirsgirêk bûyerê gelekî ê miletekî derxîne ji pêşkêşî hemû gelên deverê yan gelên derdor ye. Ez bi rastî nivîsandin wek jiyana mirova ye. Çawa insan piçûk mezin dibe, kal dibe, pîr dibe lê nivîsandin jî wilo ye. Mezin dibe û xurt dibe û kal dibe. Lê dibîne ziman ew rihê jiyanê ye. Rihê wê jî ziman e. Dema nivîskar zimanê wî wêjeyê xurt be her dem madda qedîmî xurt qedimî ne. Çi be çi helbest be çi roman be çi çîrok be. Û a hindirêna wê çi ye qediye ye. Ta ku nivîskar karibe êş û derdê miletê xwe bêje wek nivîskarê kurd qediya kurdî pêş xîne wek roşenbîr be wek siyasetmedar be wê çaxê ev madda edebî Ev wêjeya qedimî ne gelekî xurt e. Yexta nivîskar guh bide ziman, guh nede qediyet ew eksî bike medet dikeve. Ji ber ku dîsa bêjim pirtûk jiyana mirova ye, jiyana insan e. Û roman çikî ji insan girêdayî. Ew ew zimanê kurdî çikî ji wê jiyanê ye, ew rihê wê ye ew. Ji ber wilo gelek muhim e divê nivîskar di astê ziman xurt be. Zed Qasê wêjeyî. Rast. Em ji xwe hinkî bimeşin. Niha dema ku mero behsa ziman dike tê bîra mero bi çi rengî wan êş, wan kul, wan derda tê bigihîne. Pir zehmet zehmetî, pir astengî derdikevin. Çi tê xwestin, çi alîkarî ji bo niviskar ku li hemberî wan zehmetiya karibe berhema xwe bi wî rengê ku ew dixwaze bigihîne. Xwendekar. Dikarî bêje nû nivîskarê mehellî ê Rojava dema ku derfet bibîn pêşiya xwe weşandinê û guh danî û nirxê baş ji madda wî re edebî bê qedimandin rastî ew ê halê xwe pêşkeve. Ev esas yani. Ji ber wilo ser vegirim pirsa esasî nivîskar divê ew xwe xwe xurt bike. Yani gelek derfet hat vekirin ev deh salê dawî de Rojava de. Mina dastê musabaqatê duwelî çêbûne. Mardê marda her kul çêbûye. Sala heştayê ay nihayê. Mecalê mehricanê ê Sibol Edebî li Qamişo Dêrikê gelek derfet çêbûn yani hat vekirin. Nivîskar divê xwe bitewirîne. Ji ber ku ev qa îmkaniyet dide vê însanê ku xwe pêş nexe mena ne mistehel e, ne hêja ye. Divê ev ev însan, ev nivîskar xwe bibîne xwe bibîne xwe bibîne nivîskar rastî. Divê ev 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 êş xwe bike wek nimûne divê binivîsîne. Û ça ev ev madde edebî şikî jiyana mirov e, wek jiyana mirov e nivîskar e. Divê pêş bixe yani. Esas tê de ye. Te behsa pêşangeha Şehîdera Kurd kir. Nav pêşangehê pirtûkan wek civakên wêjeyî, multeqa, got çê dibin. Ewna ji bo niviskar çi dikarin bikin, ji bo xwendekar jî çi dikarin bikin? Em dikarin bêjin ev festîval e, ev mehrican e, ev gelkî mezin e ji bo nivîskaran. Pêşî de nivîskarê mehellî derfet cê tê vekirin ji bo xwe bi tewasûl bike xêr xêr weşanxanê ji derve ê Şamê re ya me ji Ewropa re ya em Misirê û Erebî rê rê jê vedibe. Ya duwa tecarbê xêr xwe nas dike. Ê xwe ta ku nivîskarê mehellî xwe têxe ew asta teng cê xwe bibîne balayî divê xwe fire bike. Ta da sandin bistîne xelkê nas ke bêtir. Ji ber wilo divê xelkê nas ke yani. Ev ev me'aridê di wek me'arida here kûl Ya pirtûka derfet didî nivîskarê mehellî cayê bêjin xelkê nas kî bêtir. Û ji bo ew jî xwe xurt bike werşet emel hene, musabaqê diwil hene. Biriya ev me'rida here kûl min xwe wextê ji ba zatî yanî min gelek weşanxane nas kir riya here kûl. Min min xwest derbasî derbasî musabaqa bi biriya here kûl derbas bûm. Êdî tu bi berhemê xwe beşdar dibe yan wek sazî tu beşdarî pêşangeha dibe? Ene her du aliya rastî. Wek saziya şevdan rojê derbas bûm. Wek saziya weşanxana Mezopotamyê derbas bû. Wek berhemê xwe jî xasî derbas bû pê re. Ê bû wek kar bêje rê hez vekirî pêşiya min gelkî rastî. Û gelekî fam hat. Ev weşanxane jî çiqa ticarî bin jî lê meddek esasî jî nivîskar e ji bo pişiya xwe bibîne. Pirtûkên te ez guman dikim li Misirê çap bûbûn tiştin wisa ew ew danûstendinên te di riya wa pêşengeha re bûn gihiştina te Misirê yan di riyên din re bûn? Riya pêşengeha yek jê û riya xelkê nas kir yanî riya pêşengeha wek Herekol nivîskarek Misirî hebû berî demekê hat Qamişlo Seyid Ebdulfetah nivîskarek marûf jî û siyasetmedar jî û sehafî rastî ji me rêve kir bûn diyar Nefertîtî min pir tewasûl kir. Piştî wê ez giham xêra wê jî min xwe gihand dar dar Scribe ew jî û war tewasûl kir. Hêdî hêdî ez giham wesaxaneyê ê Siûdiyê jî ê Kuwêt yanî ev têkilî çê dibe riya marida. Ber dijî min nivîsand ji bo mewqeya elektronî. Ez pirtûk hene ez ser dixwînim ser dinivîsînim jî. Min dan mewqeya elektronî ê erebî wek ê Rafid meselen ew London ew xêr mewqe jî. Çîrok. Çîrok in û helbest in yan man dirase ne gotar ne ya lêkolîn in. Ew jî rêz min vekir ez derbasî ev wek bêjin ev alem li kitaba bir ku alem fireyê rastî ez naxwazim xwe teng bikim cî teng ez ketim mehelî naa lê xwe fire bikin lê xwe bikin bêtir. Romana Tekoşîn hebû guman dikim ew li Misrê te çap kiribû ew musabeqe bû ew çawa bû? Tekoşîn jî ew jî halak Behsa çi dikir nava rota wê de? Heval KPC kar dikir, birîndar bû, şerokayê wî san navê Tekoşîn bû. Ez beşdar bûm dar Scribe neşir a Misrê ye û pêr têkilî kir rastî û ketim û musabeqe bû û ez ya êmê ewil send û ji min çap kir rastî û gelek kêfa min hat ew bû ji min derfet derê vekir bazim gelkî weşexana Misrê û mirê vekir rastî mirê dîtin û ji ber dibêjim nivîskarê mehellî wexta got xwe nebîne mezin mezin nabe. Divê tewassul bike, divê binivîsîne. Jêna me tev jêna me wek em kurdî tije çîrok in û û berhem gelek in bes xwe binivîsînin yanî divê binivîsînin. Te bi xwe te bi xwe jî pir alî xwe kir yanî kar û xebatê ku ji bo wêjeyê ji bo xurtkirina qelema xwe wek nameya te yî dawî wek rîsala te ji bo Nifşên nû dinivisînin ji bo kesên ku dixwînin tu çi ji bo wan dibêjî? Ez wek nivîskar dibêjim min divê nivîskar pêşî bixwîne, bixwîne, bixwîne dû re binivîsîne. Behsa ziman nakim ha, ne ziman, behsa ziman ne ziman kurdî be ya îngilîzî be ya erebî be ya farsî be ne ziman. Bes vê nivîskar pêşî xwe xurt bike çiro bixwîne. Tecaribê ji derve bixwîne, tecaribê hundir bixwîne. Teqebula xwe bike ji alê hundir û alê ji derve. Ji ber ku hedefa wî binivîsîne qediya xwe, qediya kurdî, wêjeya kurdî bela kin. Xelkê nas kin. Ku nivîskar ew asta teng ma û xwe tenê eciband bikeve. Bişkê. Divê xelkê nas kin, divê têkeve tecariba. Ji ber ku medresa, medaris edebiyê gelek in. Medresa waqayê heye, medresa xeyal elmî heye, edeb rab heye, romans heye, gelek medaris hene. Ev nivîskar kuta ku ev ev asteyê nas neke û nexwîn ser pêş nakeve. Asta zimanê Kurdî jî ew wêjeya Kurdî hîn ez bînim min û wek zarokê ku nêz dest pê dike dimeşe. Çiqa hatî nivîsandin lê negiha astê bilind. Derfet vekiriye. Divê nivîskar ew xwe xurt bike yanî. Belê mamoste ji xwe em spasiya te dikin ku te ev derfet da me ku tu bê mêvanê xeleka me îro. Em ê xatir ji te bixwazin û ji temaşevanên xwe jî. Temaşevanên hêja em gihiştin dawiya xeleka xwe îro hûn bimînin xêr û xweşiyê de.